Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 26 ê Mijdarê 2025 çarşem li Brukselê saet 10 li Amedê 12 em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Kolanên Almanyayê carekê din bi dirûşmeya Jin Jiyan Azadî deng veda. Jinan di bajarên cuda yên Almanyayê di çarçoveya 25 ê Mijdarê Roja Têkoşîna Neteweyî li dijî tundiya li ser jinan de daketin qadan û bertek nîşanî tundiya mêr, dewlet, mîlîtarîzm û qirkirina jinan dan. Li Hamburgê bi hezaran kes di meşa ku li rawestgeha Landwehrê dest pê kir de axaftin hatin kirin. Li ser navê Meclisa Jinan a Rojbîn daxuyaniya TJK'ê hat xwendin. TJK'ê got heta ku çanda destdirêjiyê neyê guhertin heqîqeta civakî di qadên felsefe, zanist, estetîk, etîk û ol de dernakeve holê. Meşa girseyê bi dirûşmeyan bi dawî bû. Li Frankfurtê jî bi pêşengtiya Yekîtiya Jinên Kurd a Almanyayê YJK meş û mîtîng hat pêkanîn. Di daxuyaniyê de hat destnîşankirin ku Jiyaneke azad tenê bi jinên azad re pêkan dibe. Li Wuppertal û Hannoverê bi pêşengtiya Komîna Jinan meş û mîtîng hat pêkanîn. Li Wuppertalê jinên Kurd û komên jinên enternasyonal ciwanên şoreşger tevlî meş û mîtîngê bûn. Li Hannoverê jî nûner û rêveberên WOM, Defend Rojava, FEDDOM û YKM tevlî meş û mîtîngê bûn. Li paytexta Almanya Berlîn û Bajarê Freiburgê jî bi pêşengtiya TJK, CNY, Meclisa Jinan a Destan û gelek saziyên din yên jinan meş û mîtîng hat pêkanîn. Li ser navê TJK'ê daxuyanî hat dayîn û gotin tundiya li ser jinan berî her tiştî meseleyeke hişmendiyê ye. Ev hişmendî dijminê jinan serdestiya mêr dewletê ye. Heta hişmendiya serdestiya mêr neyê rûxandin sosyalîzm nikare bi ser bikeve. Banga têkoşîn û piştevaniya li jinan hat kirin. Jinên li Anqereyê ji bo 25 ê Mijdarê daketin qadan di tevahiya şevê de li kolanan bûn û banga têkoşîna yekrêzî kirin. Jinan ji Başak Gürkan heta Rojîn Kabayî, ji rojnamevan Cîhan Yildiz heta Gülistan Doku wêneyên gelek jinên ku hatine kuştin hilgirtin. Di çalakiyê tevayiya şevê de jin û zarokên hatine kuştin hatin bibîranîn. Jinên ku tevlî çalakiyan bûn gotin ku ew li dijî tundiyê ji bo piştevaniyê hatine gel hev û têkoşîna jinan ya li dijî zextan mezin bûye. Jinan gotin ku ew naxwazin êdî navên jinan ji bo daxwazkirina edaletê bi kar bînin û banga têkoşîna yekrêzî kirin. PYD banga aramî û diyaloga ji bo Sûriyeyê kir. Meclisa Giştî ya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD bi daxuyaniyeke gumanbariya xwe li hemberî geşedanên rojên dawî ên li bajarên Sûriyeyê li Humusê nîşan da. Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku bûyerên li Humusê di encama zêdebûna provokasyona bi zanebûn rû dan û wiha gotin, Hin alî li şûna rewşê aram bikin gel ber bi dabeşbûnê ve bir ev alozî ji ber vê yekê derketiye. Berpirsê vê hikûmeta Şamê ye baweriyek di navbera gelan û hikûmetê de pêş neketiye. Desthilatdar li şûna pêkanîna aramiyê xwe dispêri rêbaza parçebûn û nakokiyên eşîrî û mezhebî. Her wiha berê medyayê din gurkirina kîn û nefretê bi taybetî li dijî Hêzên Sûriya Demokratîk qesed e. Ev yek bûye sedema nerazîbûna raya giştî û metirsiya pevçûnek navxweyî ku aştiya sivîl dixe xeteriyê dike zêde kiriye. Di daxuyanê de her wiha hat destnîşankirin ku hikûmeta veguhest hewl dide ku her pêvajoyek danûstandinê bi rêveberiya xweser re asteng bike û hewlên ji bo bicîhnanîna biryarên navneteweyî rawestîne. Ev hemû komkujî guherîna mezhebî û gotara nefretê şermezar dikin. Her wiha piştgiriya xwe ji bo tevgerên aştiyane bi taybetî li herêma peravê Sûriyeyê ku hurmet û mafên welatiyan dixwazin tînin ziman. YNK got divê Kurd bi yek deng û yek rengî biçin Baxdayê. Berdevkê Yekîtiya Niştimanî Kurdistanê YNK Karwan Geznayî di kongreya rojnameyê de axivî û got Derya YNK ji bo hemû gotûbêjan re vekiriye. Em dixwazin hikûmeta xizmetê ji bo Herêma Kurdistanê re bike. Ji bo vê jî pêwîstî bi lihevkirinê heye û em di avakirina desthilatdariyê de li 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 gorên xwe xwedî derbikevin. YNK ji bo avakirina desthilatdariya li gel PDK re amade ye. Geznayî bal kişand ser avakirina desthilatdariya federal ya Iraqê jî û got, Baxda kurahiya stratejîk ya Herêma Kurdistanê ye. Em ê hemû reng û dengê YNK'yan û dengdanan bibin Baxdayê. Em ê bi du projeyan tevlî desthilatdariyê bibin. Projeyek siyasî û yek aborî ye. Ji bo wê em ê bi hêviya ku hemû aliyên ku Kurdî bi yek deng û yek rengî ji bo çareseriya pirsgirêkê biçe Baxdayê û ji bo mafên gelê Kurd kar bike. Bloka Nîştimanî ya Sûriyê em piştgiriyê didin xwepêşandanên aştiyane. Bloka Nîştimanî ya Sûriyê bi daxuyaniyeke piştgiriya xwe ji xwepêşandanên aştiyane re yê ku li Lasqiyê, Ceble, Tertûs, Humus û gundewarên Hamayê derketine ragihand. Di daxuyaniyê de wiha hat gotin, Xwepêşandan berhema binpêkirin û sûcên li dijî sivîlan û paşguhkirina hêzên ewlekariyê bûn. Divê hemû hêzên nîştimanî yên siyasî, civakî û sivîl xwedî li berpirsyariya xwe derbikeve û nehêlin xwepêşandan bibin sedema dabêşbûna tafî û mezhebî. Ev xwepêşandan ji bo teqezkirina nirxên welatbûn û edaletê û redkirina Taîfîperstiyê derfet in. Em soz didin ku em ê bi hemû hêzên dilsoz re ji bo ku ev xwepêşandan wekî dengê tevayî Sûriyê bibînin û aramî ji xwe dûr nekevin û bixebitin. Li Filîstînê du salan de 33 hezar jin hatine qetilkirin. Wezareta Karên Derve ya Filîstînê bi boneya roja têkoşîna navnetewî re dijî tundiya li ser jinê daxuyaniyek da. Di daxuyanê de hat gotin ku di du salên dawî de nêzîkî 33 hezar jin û keçên Filîstînê di êrişên Îsraîlê de jiyana xwe ji dest dane. Di daxuyaniyê de wiha hat gotin, Îsraîl dagirker ji bo ku gelê Filîstînê bi taybetî jinan bike hedef û bitirsîne Teknolojiyên pêşketî yên wekî aqilê çêkirî û sîxurtiya elektronîkê bi kar tîne. Rêveberiya Fîlîstînî ji bo bicîhnanîna peymanên mafên mirovan xebatên xwe didomîne. Em dixwazin ku hêzên navnetewî ji bo bidawîkirina dagirkeriya Îsraîlê, bicîhnanîna çareseriya du dewletî û bidestxistina mafên rewa yên gelê Fîlîstînî bikevin nava hewldanan de. Li Îranê di salekê de 110 jin hatin qetilkirin. Rêxistina Mafê Mirovan a Heranê bi raporeke bi raporeke qetlîama li ser jinan ragihand. Di raporê de hat gotin ku di nava salekê de li Îranê herî kêm 110 jin hatine qetilkirin. Heranê diyar kir ku hêjayî rastî ya tundî û qetilkirina jinan a li welêt ji hejmara hatî piştrastkirin gelek zêdetir e. Di heman demê de Heranê 181 raporên belgekirî tomar kiriye ku 320 ji wan binpêkirina mafê jinan bûn. Li gorî rêxistinê tevî ku ev hejmar tenê beşek ji rewşa rastî be jî ew bi zelalî asta tundiya kujer a li dijî jinan nîşan dide. Ji bilî qetla jinan di raporê de ev tişt jî têne gotin, di nava vê salê de 63 rewşên rewşên tecawîz û êrîşa cinsî, 11 rewşên lêdan, neh rewşên tundiya nav navê malê, rewşek xwekuştinê û rewşeke xwekuştinê hatiye qeydkirin. Li seriya Kerkûk, Tîkrît qezaya trafîkê çêbû, ji heman malbatê sê kes jiyana xwe ji dest dan. Duh bi şev li seriya Kerkûk Tîkrîtê di navbera du wesayîtan de qezaya trafîkê rû da û di encamê de ji heman malbatê çar kes bûn qurbanî. Hat zanîn di encama qezayê de du zarokên di temenê pênc û du salî de her wiha jinekî jî jiyana xwe ji dest dane û jinek jî birîndar bûye. Piştî bûyerê cenaze û birîndarên qezayê rakirine nexweşxaneya Azad ya li Kerkûkê. Berê guhdarên ji me nûçeyên deh pêşkêşkirin ana xatirê wê dem baş.